Silav Rojbaş hevalno civîna ku herkes li bendê bû îro pêk hat. Eger me rû bikar be çend şîroveyan jî bike baş dibe. Ez hema tevgera azadiyê ya Kurdistanê ji bo pêşî li pêvajoya aştî û civaka demokratîk veke gava xwe ya dîrokî li binarê Qendîlê bi civîna çapemeniyê ragihandiye hevalno. Endamê Konseya Revebera Kecekî Sabrî Ok, endamê fermandariyê eyaleta Serhedê ya Yêjê Astarê ve jîn Dêrsim endamê Konseya Fermandariyê HPG devrîn Palo û 25 gerêlayên azadiyê tevlî daxuyanî bûn. Min ev nûçe ji ajansa Anhayê girtiye. Ez dixwazim bu ara parve bikim. Daxuyaniya ku hat parvekirin, daxuyaniya ku hat xwendin ji aliyê Sabrî Ok ve dixwazim bi Kurdî ji wara pêşkeş bikim. Ji xwe vejîn Dêrsim xwendibû. Lê ka em binêrin çi naverokê de heye. Bi qasî ku em bikaribin şîrove bikin çend deqe pir zêde naxwazim dirêj bikim ser vê meselê. Mijar hinekî hesasê jî ya rastî. Daxuyaniya Tirkî Sabrî Ok xwend ya Kurdî jî endama fermandariya eyaleta Serhedê ya Yêjê Astarê ji Bakurê Kurdistanê hatibûn ve jîn Dêrsim xwend. Daxuyanî bi vî şiklî hevalno dibêje şer û pevçûnên li rojata navîn ji ber ku bawekî pir ciddî pêşaroja Kurdan û Tirkiye tehdît dikir, pêvajoya ku par dest pê kir îro di qonaxekî pir girîng û krîtîk de derbas dibe. Vê pêvajoyê bi daxuyaniyên Serokkomar, Serokê Giştî MHP Dewlet Bahçelî, bi daxuyaniya Reber Abdullah Öcalan hatibû dest pêkirin. Di 27 Sibata 2025 de jî bi banga Reber Abdullah Öcalan ya bi navê Aştî û Civaka Demokratîk bû xwedî nasnameyekî. Di nava heşt mehên borî de wekî Aliyê Kurdan me li ser bingehê banga Aştî û Civaka Demokratîk gavên mezin ên qasê dîrokî girîng avêtin. Hema piştî bangê roja yekê ada rejîmê agirbest îlan kir. Di navbera 5 heftê Gulanê de me Kongreya Danzemîn ya PKK kom kir, me biryar girt hebûna rêxistinê ya PKK û stratejiya têkoşîna çekdarî bi dawî bikin. Me pêkanîna van biryarê xwe bi şertekî vegirê da. Ancak Reber Abdullah Öcalan dikare van biryaran raste rast pratîze bike bînecî. Piştî du mehan roja 11 tîrmehê li ser banga bi dîmen a Reber Abdullah Öcalan bi rêveberiya Besê Hozat koma gerîla ya ji 30 kesan bi merasimekî çekê xwe şewitandin. Dibin pêşengiya Reber Abdullah Öcalan û PKK'de ev gavên dîrokî yên aliyê Kurd avêtine bi Kur'anî bandor li ser dorhêla siyasî û civakiya Tirkiye kir. Li ser bingehê aştî û demokratîkbûnê ruh û îradeyeke nû derxist holê. Ji bo aştî, demokrasî û azadiyê ev helbesta wêrek fedakariya Kurdan li nava Tirkiye û derveyê wê di plana giştî de timî hate ecibandin û bi kêfxweşî hate pêşwazîkirin. Reber Abdullah Öcalan û tevgera azadiya Kurdistanê ji bo xeterî talûkeyên li ser Tirkiye û Kurdan berteref bike. Ji bo hîmê pêşerojeke bi sedan salan ya jiyana azad, demokratîk, xuşk û biratiyê dayîne, bi armanca pêvajoya aştî û civaka demokratîk bigîne qonaxeke duyemîn, hewl dide gavên pratîk ên nû bavêje. Li ser vî esasî, li gorî biryarên Kongreya Danzdemîn, em hêzên xwe yên Bakurê Kurdistanê vedikişînin herêmê parastinê yên medyayê. Armanc ew e, rîsk xeteriya pevçûnê çêneme. Hebûna me rêlber provokasyonên muhtemel veneke. Beşek ji grûpên gihîştine qadên parastinê yên medyayê vê gavê li vê derê ne, bi xwe tevlî vê daxuyanî dibin. Herwiha li qadên sînor jî li ciyên ku rîska pevçûnê lê heye, mevziyên ku ew ê rêlber provokasyonên muhtemel veke jî tedbîrên sererastkirinê tên girtin. Bêguman ev gavên ku em ê bavêjin, asta wê ya tesîrê, bandorê ew ê pratîk nîşan bide. Ancak ev gavên pratîkî yên ku em davêjin jî di pêkanîna biryarên Kongreya Danzdemîn ya PKK'de carekî din helbesta me ya bi biryar nîşan dide. Kaçqas em netin, em zelalin, derdê me û şer tune ye. Pir eşkere ye, em girêdayî biryarên Kongreya Danzdemîn in. Di pêkanîna wê de em bi biryarin. Lê ji bo ku ev biryarên Kongreya Danzdemîn di pratîkê de pêk werin, dewleta Tirk divê gavên siyasî û hiqûqî yên pêvajo li ser wan ferz dike bavêjin. Di vê çarçovê de ji bo hêzên me beşdarî siyaseta demokratîk bibin li Tirkiye Bakurê Kurdistanê, divê hiqûqa veguhêz ya taybet were derxistin.
قانونên entegrasyona demokratîk û azadiyê yên pêwîst bê ku dereng werin xistin were navetin. Weke dawî, banga me di serî de ji bo jin û cîwanan, ji bo hemû gelê me ye, pêvajo ne ew pêvajo ye ku ji hinek aliyan tiştan hêvî bikin. Pêvajo ew pêvajo ye bi tekoşîna rêxistinkerî, avakirin û qezençkirina jiyana azad û demokratîk e. Wê wextê her kesî ku xwe di nava vê jiyanê de dibînin, ji bo serkeftina pêvajoya aştî û civaka demokratîk di asta seferberiyê de divê amade bin tê bikoşin. Hevano, daxuyanî ev e 26 Cotmehê 2025. Yek Partiya Karkerên Kurdistanê ji xwe dawî li şerê çekdarî anî. Yani ne eleqa wî bi pêvajoyê tune ye. Li dervê pêvajoyê dibêje em weke tevger me biryar daye êdî em bi rêyên eskerî, bi rêyên şer em tekoşîna xwe ya ji bo dawa Kurd û Kurdistanê nameşînin. Em temamen bi rêyên siyasî, bi rêyên dîplomatîk bi şiklên cuda em dixwazin tekoşîna xwe bidomînin. Ve ya biryara wan e, biryara kongrê bû, di vê çarçovê de pir normal e ku hêzên xwe yên Bakurê Kurdistanê vekişînin ji ber ku mana şer nemaye, ji ber ku dev ji şer berdan. Ji ber vê normal e. Yani ev gav bi gav pêş da diçe. Tiştekî din jî heye, çawa ku wê rojê Duran Kalkan got û Sabrê Ok jî îro beyan dike, ji bo ku biryarên kongreyê werin pratîzêkirin, di pratîkê de pêk werin, şertek danîne, ew jî divê Abdullah Öcalan azad be, wana bi xwe pêk bîne. Doh hinekî tirs û fikarê me ew bû ku hin gav werin avêtin li dervê gotinê Duran Kalkan bin. Ama em dibînin ku na, heqeten çarçoveya axiftina Duran Kalkan hê jî weke xwe ye. Ji ber ku ev civîna ku îro pêk hatiye, di pratîkê de guherînekî pêk nayêne. Biryarên Kongreya 12 a PKK di pratîkê de pêk nayêne. Tenê ji bo provokasyon çênebin, şer û pevçûn çênebin, hêzên xêrnexwaz ji bo vê pêvajoyê xirab dekin, hêzên xwe yên Bakurê Kurdistanê vekişandiye, ji xwe berê vekişandibû. Êmayî jî ew ê vekişînin. Beriya sê çar rojan hûn zanin dewleta Tirkiye li sê çar deveran ket nava operasyonên eskerî, xwest li wan deran şer û pevçûn bide derxistin. Tayyip Erdogan jî doh behsa hin provokasyonan kir, behsa hin hêzên xêrnexwaz ên di nava Tirkiyeyê û dervê Tirkiye de kir. Ew jî pir balkêş e. Yani mefhem nekir. Anha tiştek ku ez dixwazim ji we re bibêjim, min mane nedaye. Mesela dibêje şer û pevçûnên li Rojhata navîn ji ber ku bawekî pir ciddî pêşaroja Kurdan û Tirkiye tehdît dikir, pêvajoya ku par dest pê kir, îro di qonaqekê pir giring û krîtîk de derbas dibe. Mesela şer û pevçûnên li Rojhata navîn hevano, bawekî ciddî siberoja Tirkiye dikare bike xeteriyê. Mesela. Ama ez bawer nakim pêşaroja Kurdan bike xeteriyê. Tiştek ku pêşaroja Kurdan dike xeteriyê, hebûna dewleta Tirkiye mantıqa dewleta Tirkiye. Yani pêşaroja Kurdan û Tirkan di aynî rê de nakeve xeteriyê. Yani ne mümkün e ji ber ku xeteriya li ser Kurdan ji ber dewleta Tirkiye ye. Gotinekî din jî heye pir balamkişan mesela, dibêje talûkeyên li ser Tirkiye û Kurdan berteref bike. Mesela, tamam. Ji bo hîmê pêşarojekê bi sedan salan ya jiyana azad demokratîk xwişk û biratiyê dayîne, bi armanca pêvajoya aştî û civaka demokratîk bigîne qonaqeke duyemîn, hewl dide gavên pratik ên nû bavêje. Tamam, yani em nekevin ser vê meselê, ez bi xwe di vê qenaetê de me, tehlûkeyên li ser dewleta Tirkiye cuda ne, tehlûkeyên li ser Kurdan cuda ne hevano. Tehlûkeya li ser Kurdan tenê mantıqa dewleta Tirkiye, xeteriyên li ser dewleta Tirkiye jî tamamen ji bo fayda Kurdan e. Tu li Kudirê dewleta Tirkiye bikeve xeteriyê, mesela perçebûna Tirkiye dibe, hêzên navnetewî dikevin nava hereketê li Rojhata navîn, sînor diguherin, çi guherîn çê bibe li dijî dewleta Tirkiye veya ji bo menfaetê Kurdan e. Yani ez wisa dibînim. Ji ber vê yekê menfaetên Kurdan û menfaetê dewleta Tirkiye dijî hevin. Ne weke hevin. Îjan ha mesela bala xwe dinê aliyên Kurdan
Heta niha ji pêkanîna Kongre PKK biryara xwe fesihkirinê şewitandina çekan, vekişîna ji Bakurê Kurdistanê bigire, di pir deran de biryarên pir girîng dane heta niha. Lê em dibînin ku dewleta Tirkiye ku ji nezaketê, ji exlaqê siyasî pir dûr e, heta niha tu gavekî pratikî navêtiye. Mesela em li bendê ne, tam li beramberî vê biryara mühîm a Partiya Karkerên Kurdistanê, dewleta Tirkiye vekişe ji Efrînê, Serêkaniyê ji Rojavayê Kurdistanê. Dewleta Tirkiye heta ku ji Efrînê venekişe, hevalê me her gavên ku bavê jin rêveberên Kurdan, zayîfiya me nîşan dide. Çima tenê em hasasiyeta vê meselê dibînin û em li gorî hasasiyeta vê pêvajoyê tevdigerin. Dewleta Tirkiye divê gavan bavêje. Hasasiyeta Kurdan bide berçavan. Irf û adetê Kurdan, qîmetên Kurdan, şehîdên Kurdan. Yani ez duwê qenaatê de me ku êdî dem hatiye ku dewleta Tirkiye jî gavan bavêje. Heta ku însanên me ji ber dew doza Kurd di zîndanê de bin, heta ku parastina mafê Kurdan weke sûç were dîtin, heta ku dewleta Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê dagirker be, ev pêvajo bi selametî pêş nakeve. Ev pêvajo di serê dewleta Tirkiyeyê ji gotinên Tayyip Erdogan diyar dibe tenê Tirkiyeyeke bê teror e. Niha çapemeniya dewleta Tirkiye, rêveberên dewleta Tirkiye bi devkenî li vê meselê dinêrin. Dibêjin em gihîştin serkeftinê, me Tirkiyeya xwe bê teror kir. Ji ber ku ew bi çavekî pir cuda li me dinêrin. Kurdan weke teror dibînin, weke qirêjî pîsî dibînin, ji Bakurê Kurdistanê derdixin. Ew wisa dibînin. Bila bibînin. Ji xwe ew ê tim wisa bibînin jî. Kurd tu car di çavê dewleta Tirkiye de pak nabe. Ev hewldana me, xebata me, têkoşîna me tenê ji bo armancekî be. Mirov çawa bike mafê netewiyê Kurdan bi dest bixe, mirov çawa bike ji bo parastina milletê xwe hêzeke taybet ya eskerî ava bike. Ji bo milletê me hêza eskerî şert e, ji bo ewlekariyê. Merov nikare ewlekariya milletê xwe ê Bakurê Kurdistanê bihêle ber însafa dewleta Tirkiye. Ez divê qenaatê de me. Dixwast tenê ez vê daxuyanî bu ara parve bikim. Ew jî min ji bîr kir ez fotoğraf bidim serê. Ne mesele ye. û ez li bendê me ku dewleta Tirk jî gavan bavêje. Çünkü ji Ewropê ve eger hasasiyetên me Kurda li ber çav negirtin, em dişken. Divê pratikê de em jî bibînin, em tiştekî bibînin. Xatirê we silav rêz hevalna.